ev video ji bo kesên ku zimanê dayîkê nizanin û ji bîr kirine. We parta yekemîn gelekî jê hez kir, ez ê niha parta duyemîn ji we re çê bikim. Ez ê ji we re bibim alîkar da ku hûn zimanê xwe yê dayîkê fêr bibin. Zimanê Kurdî hebûn û nasnama me ye. Eger tu zimanê xwe nizanibî, tu bê nasname yî. Niha werin em dev ji yapmişkirin etmişkirina berdin û zimanê xwe fêr bibin. Heydê em dest pê bikin. Nebêje kelem, bêje pênûs. Pênûs. Nebêje silkî, bêje jêbir. Jêbir nebêje sözlük, bêje ferheng. Ferheng nebêje kelemtiraş, bêje tûşker. Tûşker nebêje hastane, bêje nexweşxane. Nexweşxane nebêje eczane, bêje dermanxane. Dermanxane nebêje doktor, bêje bijîşk. Bijîşk nebêje hemşîre, bêje perestar. Perestar nebêje hayvan, bêje ajal. Ajal nebêje kaplumbağa, bêje kûsî. Nebêje tavşan, bêje kîvroşk. Kîvroşke, kîvroşke, çindê, çindê, çindikê. Nebêje fare, bêje mişk. Nebêje domuz, bêje baraz. Nebêje aslan, bêje şêr. Nebêje ayı, bêje hirç. Nebêje kurbağa, bêje beq. Nebêje geyik, bêje peskovî. Nebêje kertenkele, bêje gumgumok. Nebêje urbêjî, bêje xelxelok. Nebêje böcek, bêje kêzik. Nebêje sincap, bêje sihor yan jî sivorî. Nebêje kelebek, bêje pirpirik yan jî pirpirok. Nebêje şehir, bêje bajar. Nebêje ülke, bêje welat. Nebêje ay, bêje heyv. Nebêje yıldız, bêje stêrk. Nebêje deniz, bêje behr. Nebêje nehir, bêje rûber. Nebêje balî vê derê ye, bêje girêdayî vê derê ye. Girêdayî. Nebêje merkez, bêje navend. Nebêje ilçe, bêje navçe. Nebêje il, bêje parêzgeh. Nebêje ez xwe geliştirmiş dikim, bêje ez xwe pêş dixim. Nebêje ertelemiş kirin, bêje taloq kirin. Nebêje gelişim, bêje pêşketin. Nebêje ew başarılı ye, bêje ew serkeftî ye. Nebêje ez qarşılaşmış bûm, bêje li rastî hev hatin. Nebêje gerekmiş nage, bêje hewce nage. Nebêje ırkçı, bêje nijadperest. Nebêje em direnmiş dibin, bêje em li ber xwe didin. Nebêje direnmek, bêje berxwedan, berxwedan jiyana. Nebêje em mücadele didin, bêje em têkoşînê didin. Têkoşîn, nebêje ev qirişiqe, bêje ev tevlîhev e. Nebêje ev farklı ye, bêje ev cida ye. Nebêje kurum, bêje sazî. Nebêje belediye, bêje şaredarî. Nebêje kütüphane, bêje pirtûkxane. Nebêje memur, bêje karmend. Nebêje te çawa qarşılamış kirin, bêje te çawa pêşwazî kirin. Nebêje korumiş kir, yan jî savunmiş kir, bêje parastin. Parastin, nebêje min karara xwe daye, bêje min biryara xwe daye. Nebêje ez qetılmış bûm, bêje ez tevlî bûm. Nebêje toplum, bêje civank. Nebêje amaca min ev e, bêje armanca min ev e. Nebêje hareket, bêje tevger. Nebêje camî, bêje mizgeft. Nebêje kilise, bêje dêr. Nebêje dernek, bêje komele. Nebêje kamu, bêje gelemper. Nebêje kuruluş, bêje mezrek. Nebêje yönetici, bêje rêvebir. Nebêje rehber, bêje rêber yan jî rênas. Nebêje cumhurbaşkanı, bêje serokkomar. Nebêje min ez mişkir, bêje min perçiqand. Nebêje şüphesiz, bêje bêguman. Nebêje onur, bêje rûmet. Nebêje cennet, bêje bihuşt. Nebêje cehennem, bêje dojeh. Nebêje gurur, bêje serfrazî yan jî şanazî. Nebêje ez sorumluyê vê derê me, bêje ez berpirsyarê vê derê me. Nebêje program, bêje bername. Nebêje te min engellemiş kir, bêje te min asteng kir. Nebêje maalesef, bêje mixabin. Nebêje süreç, bêje pêvajo. Nebêje ma sonucê te derketin, bêje ma encamê te derketin. Nebêje çiğnemiş ke, bêje bicûne, cûtin. Nebêje yutmiş ke, bêje daqurtêne. Videoya me heta vê derê bihevandino, hêvîdarim ku we hejê kiribe. و ویدیو دیگه منج مخواست پارت دو یعنی او منج باید چکر اگر ون بخوازن از دکارم جواره پارت سه پارت چار حتی از دکارم ویدیوین بوی شکلی بوی آوایی چه بکم جواره جبرکو گلکی که ماسی هیا و گلک کس از بینم کو ولاد پارێزن و دخوازن زمانی خۆ فێر ببن ئەلفابا خۆ فێر ببن هاتنە سەر شێخوا هشیار بوونە
و ایدی نخوازن وان پیوین خلط بکار بینن از جی حتاش دستم هات از علی کاریا بکم هن قط مراق نکن از لگل وما یعنی از بوربم هنجی متنی نهیلن و ویدیو به حوالین خوره به مالباتا خوره به هر کسی را پرو بگن از گلگی کیف خوش ببم براستی از کده که گلگی مزن ددم و یعنی چگرنا وان ویدیوان نگلگی حسانه هوانو چند ساعتی من بیرد چن و از گلگی کده ددم از دخوازم اف کدام والا نچه و از تنه نمینم هر تشریبو کرد هر تشتبو کردی و هر تشتبو ولاتی ما حتی ویدیوی کدن لخ گلگی باش بنیرن وش بین نکن ببنابونه شیرو به خوب بکن و باش بین از گلگی کیف خوش ببین بخاطر و see you